Sibê panzdeyê Gulanê cejna zimanê Kurdiyê hezar cara pîroz dikim. No du sala berî niha Celadet Ali Bedirxan û hevalên xwe kovara havarê derxistin. Kovara havarê ji bo zimanê Kurdî gavekî dîrokî ye. Kovara havarê ji bo me Kurdan dibistaneke rêya me ronî dike, ji me ra dibe îlham. Şexsê Celalet Ali Bedirxan, Osman Sebri, Qedrî Can, Cigerxun, Mehmet Şeyxo, Aram Tigran, Apê Musa û Ferzat Kemengar da hemû dildarên zimanê Kurdî bir tînim. Em dibêjin her dem Kurdî li her derê Kurdî. Em ê Kurdî biaxivin, em ê Kurdî binivîsînin, em ê Kurdî bifikirin. Sibê em ê Amedê cejna zimanê xwe pîroz kin. Sibê ez jî li Amedê me. Werin em ala zimanê xwe bi hev re bilind bikin. Cejna zimanê Kurdî bi hev re pîroz bikin.